Prensîpa 23, Zelal fikrîn em çiqas xwenda bin ji divê em ji ramanên bêaqil û nekokên derbarê rastiya Xwedê ya eşkerekirî de hişyar bin. Çavkaniya vê metlokê hevdîtina Îsa ya bi rêberên olî yên Fêrîsiyan re, mirovên herî xwende li Îsraîl û belkî ji tevahiya cîhana Romayî ye. Di heman demê de ew bêaqil bûn û encamên nekok hebûn. Ev prensîp di gotinên Îsa de û bersîva wan a di Mizgîniya Lûqa 11, 14 û 15 de jî bi tiştekî ku bi kurtî de Mizgîniya Lûqa de jê re gunehê ku nayê efûkirin tê gotin, eşkere ye. Lê Metta vê yekê zelaltir rave dike li gorî Lûqa. Mizgîniya Lûqa 11, 14, 15 gunehên ku nayê efûkirin û wî jin derdixist û ew lal bû. Gava ku jin hat derxistin lal peyivî û elalet ecebmayî ma. Wan got, Belzebûl mire jinan, jinan derdixe. Di Mizgîniya Metta de eşkere ye ku çi hat serê Îsa û Fêrîsiyan û çawa ew sûcdar kirin ku bi hêza Şeytan jinan derdixe. Ji ber vê yekê Îsa li hember wan derket û got, Eger ez wiha bikim, padşahiya Şeytan li ser çi bengehê ye? Hebûn, ji ber ku bi vî awayî ew wek xwe tê dabêjkirin û ev tiştekî ne mentiqî û di nav nakokiyê de ye. Prensîpa sî di mizgîniya kêmanê de prensîpa gunê gunayê efûkirin e. Prensîpa sî di mizgîniya Mete de gunehê gunayê efûkirin, diyariya jiyana herheyî qebûl bike. Her gava ku me ev nivîsar xwend divê em mirovan piştrast bikin ku ne gengaz e ku em tiştê ku Ferîsiyan kirin bikin. Ferîsî bi Îsa re rû bi rû bûn û bi keremetan Ew qenc kirin. Lê ti hincetekî wan tune bû. Wana dilê xwe wisa serhişk kirin ku nexwest rastiyê bibihîzin. Loma jî Îsa fikirî ku gunê wan nayê bexşandinê. Gunehê ku nayê efûkirin, înkarnîna nasnameya Îsa Mesîh e. Îro gunehê ku nayê efûkirin ew e ku kesek Îsa bi tevahî înkar bike û wî red bike. Di nivîsa Mizgîniya Lûqa ya li vir de, Em têliya Xwedê dibînin. Rameneke ku di mizgîniya Yezdan de di belê dikişîne ser hebûna wî ya Xwedayî. Mizgîniya Lûqa 11, 17, 18, 20, Têliyê Xwedê ji ber vê yekê wî fikrên wan dizanîbû û ji wan re got, Her padşahiyek ku li ser xwe dubendî be wê hilweşe û malek ku li hember malek din dabeş bibe wê hilweşe. Eger Şeytan jî li hember xwe dubendî be, wê padşahiya wî çawa bimîne? Çimkî hûn dibêjin, Ez bi Beelzebûl im, jinan derdixim, lê eger ez bi têliya Xwedê jinan derxim, wê demê padşahiya Xwedê hatiye li ser te. Wî bi fikrên wan dizanîbû, Îsa ne hewce bû ku bibihêze ku ew çi dibêjin, lê Xwedêtiya wî hişt ku ew bi ramenên wan bizane. Ev bi serê xwe mucîzeyek e ku wan înkar kir, kê jê re got, Çi kes, çimkî ew Xwedayê Îsa Mesîh e. Wî fikrên wan hîn kir û ji wan re got, Her padşahiya ku di nav xwe de dubendî dibe, wêran dibe û malek li hember malek din dabaş dibe, hilweşe. Û wî ji wan re diyar kir ku ramana wan bêaqil e. Eger Şeytan li dijî bi xwe padşahiya wî çawa dikarê ava bibe? Lê eger ez bi tiliya Xwedê jinan derdixim, wê hingê padşahiya Xwedê hat. Tiliya Xwedê tê wataya hêza Xwedê ya ku li wî eşkere bûye û bi vê yekê dide zanîn ku ew Îsa Mesîh e ya Xwedan, Kurê Xwedê û Xwedê di bedenê de xuya dike. Lê eger ez bi tiliya Xwedê jinan derxim, wê demê padşahiya Xwedê hatiye ser we û eger hûn min qebûl bikin, hûn dikarin bibin beşek ji vê yekê. Louis bi Xwedan re ye, bi xêr hatî. Ew mirovek ateîst ji bo demek pir dirêj bû ku dest bi xwedandî de bi berdewamî li ser cesûsa Mesîh kir û gihişt wê encamê ku ew difikire ku wî bawer dike. Louis mirovekî pir jîr bû û wî dikarîbû nakokiya di rêberên olî yên xirîstiyan de bibîne ku digotin cesûsa mamosteyekî ehlaqî ye mezin e û wî jî wan pirsî ku hûn çawa li ser wî wiha dibêjin û wî înkar dikin gotinên wî. wî. Îsa got ku ew Xwedê bû, ji ber vê yekê ew çawa dikare bibe rêberek exlaqî gava ku hûn înkar dikin ku wî gotiye ku ew Kurê Xwedê ye. Li wî speyvên kûr nivîsand, wî di wê de got, Mirovek tenê ku gotinên ku Cesûsa got. Dê nebe mamosteyek exlaqî ya mezin. An ew di çavê mirovan de dîn û bêxebet in. An jî jinekî dijohê ye. Û hûn dikarin biryarê bidin. Lewîs dizanîbû ku ew dikarê du ramanên hebe û eger Îsa mamosteyê exlaqî bû, wê demê divê em gotinên wî qebûl bikin. Wekî din em ê di nav nakokiyê de bi hebûna û Xwedê aqil û mentiq bi kar anî da ku Lewîs bi Mesîh Cesûsa bawer bike û wî bi rengekî mezin bi kar bîne. Û em îro jî ne em pirtûkên wî bi kar tînin. Bêaqiliya Ferîsiyan dîsa di Mizgîniya Yuhenna da neh de xuya bû dema ku Îsa li derdora Oreşelîmê ew mirovên kor qenc kir û min ew firot. Hewze ku wî bişohûn. Yê gor dengê wî bihist lê nedît, li hilqa 23 18 de wî zanîbû ku navê wî Îsa ye. Li ma çi hate serê wan? Ji ber vê yekê axiftina wan a li ser kesekî bi navê Îsa heriyê avêt ser çavên min û ji min xwestin ku ez di hewza Salûmê de bişom. Û min dot ku wan jê pirsî, Îsa li ku ye? Bersîva wan bide, Nizanim. Cîranan ew birin ba Ferîsiyan û heman pirs jê kirin û wî jî heman bersîv da. Di dawiya de jê re bêje, Em ji te bawer nakin, hûn li ser wê çi difikirin, çîroka wan dikare bibe pêxember. Wan ew îqna kirin ku ew ji şeytan e, wekî ku wan ew îqna kirin ku ne mumkin e ku ew sax bibe, eger ew ne Xwedê bûye. Berdewam jê pirsîn paşê gazî malbata wî kirin û ji wan pirsîn, Ev kurê we ye? Gotin, Ev kurê me ye. Û paşê wî jê jê re got, Rûmetê bide Xwedê. Û mêrik bi aqlîna bersîva wan da û got, Yuhenne 9, 32 33. Mantîqa ecîb ji dinyayê heta niha nehatiye bihîstin ku kesekê çavên yekî kor ji dayikbûyê veke. Eger ev ne ji Xwedê bûye, ti tişt nikarîbû qenc bike. Ev mirovekî kor û nezan e. Lê ji ber serpêhatiya xwe wî mentiq bi kar anî da ku nîşan bide ku raveyek din tune û divê ew cesûsa ji Xwedê be. Û Ferîsiyan çi kirin? Wan ew ji kinîştî derxistin. Îsa ew dît û jê pirs, Tu sax î? Zilam dengê Îsa nas kir û got, Ya Xwedan bi aştiyê. Ev mînakek mezin e, a dil vekirî ye û mînakek prensîpa me ya ku em dibêjin eşkere bifikirin em çiqas Xweda bin jî divê em xwe ji ramenên bêaqil û nakok ên li ser rastiya Xwedê ya eşkereyî biparêzin. Ev me ber bi pirsek ji bo refleks û bersîvê va didê, Wê bi çi awayên dît ku hêza Xwedê di ramenên bêaqil de qut dibe? Ji bilî çîrokên Încîlê yên mîna çîroka vê zilamî em hemî dikarin li gorî şert û derfatan bifikirin. Pastor Cînî nivîskarê vên rêzennivîsê dibêje ku tê bîra wî dema ku wî zilamê ku çû girtigihê nas kir. Mêrik got, Ez ateîst bûm, lê yekê Încîl da min û min li girtegehê dest bi xwendina wê kir. Min ji peymana kevin hez kir ji ber ku di wê de gelek çîrokên tund û tûj hebûn ku min temsîl dikirin. Bi gotinên Pastor Cînî, ew mirovê ku peymana nû xwend û Xwedê dilê xwe vekir û bi Mesîh bawer kir, jina wî jî ateîst bû û di girtigehê de Dihat serdana wî û wî jê re got ku ez bi Mesîhê Kur û Xwedê bawer dikim. Bersîva wî ev e ku tu dîn î, ji ber guhertina jiyana wî wê bawer kir. Û kahîn janê temam kir û got ku ew bi jin û mêran re hevdîtin kir û ew ji Xwedan re xizmet dikin û zilam kahîn bû. Ev mînakek hêza peyva Xwedê û ruhê Xwedê yê ku Ketiye dilê du mirovên ku vekirî bûn û rastî û mentiqê bihîstin bi gotina ku Cesûsa Xwedayê ku di bedenê de xuya bû.